Bismillahirrahmanirrahim. Di zaroka Xedîcayê ya şeşê û dîmahiyê Fatima bû. Serwera jinkêt cîhanê, xoştiviya li ber dilê babê xwe, deyka îmama Fatima keça Xedîcayê ya ji hemiya biçîktir bû. Gelek tişt hebûn Fatima ji her sê xwişkêt xwe yê dî cuda kirîn û tiştê ji hemiya mezintir ew bû Xwedê dûndeha pêxemberê xwe di eyalê Fatimayê de kom kiribû. Fatima deyka Hesen û Huseynî bû û Xwedê bi wan dûndeha pêxemberê xwe silav lê bin parastbû. Piştî Xedîcayê şî pêxemberî kirî bi 10 sala, demê jiyê pêxemberî silav lê bin 35 sal, 5 sala berî pêxemberînî bû bêt û bi duristî li wê salê ya Qureyşiya Ke'betê de serûşinî ava kirî, piştî avahiya wê bê ser û ber bûyî. El sala 8 berî mişextbûnê Xwedê keçek da Xedîcayê û ew keç zarokê wê yê dîmahiyê bû. Deybaba navê vê keça xwe kire Fatima û dîrnîne Xedîcayê navê deyka xwe rakirbit çunkî ya zana ye ku navê deyka Xedîcayê Fatima bû. Fatima ji ber ku biçîka malê bû gelek ya nazdar kirî bû û deybabet wê zêde hejê dikir. Zarokîniyeka rehet û tena borin bû. Wekî mezina hatibû bi xudan kirin. Ew û xwişka xwe Um Kulthum û bira makê xwe Hind bi tenê di malê de dijiyan digel deyk û baba. Û çunkî xwişk û bira makê wê çend saleka ji wê mezintir bûn, wê hest bi hindê nedikir ku ya digel du zaroka dijît. Îna jîna wê heriş zarokîniya wê jîneka bi micidahî bû û ne wekî zarokê dî demê xwe bi mijîlahî û yariya ve diborand. Ji bilî Fatimayê zarokekê dijî di mala pêxemberî de silav lê bin dijiya, wî zarokî jî cihekê mezin di dilê pêxemberî de silav lê bin hebû, ew jî Eliyê kurê Ebû Talibî bû. Elî sê sala ji Fatimayê mezintir bû. Pêxemberî silav lê bin ew îna bû mala xwe bi xudan dikir. Ji layekî ve da qerê mamê xwe Ebû Talibî ji ser xwe raket ku ew bi xudan kirî û ji layekî dî ve da barê mamê xwe li ser sivik biket. Çunkî gelek eyal hebû û halê wî yê berteng bû. Elî jî wekî dotmama xwe Fatimayê heriş zarokîniya xwe jîneka bi micidahî diborand. Demê babê Fatimayê bûye pêxember, jiyê Fatimayê li dorê 5 saliyê bû. Hingî şinî ew et dinyayê digehişt û tişt fam dikirin. Hest bi vê guherîna mezin kir di mala wan de, belê mejiyê wê yê hingî biçîk hemî tişt şirove nedikirin. Guh lê dibû babê wê tiştekî, tiştekî neyê edetî yê dibêjit û hindek axiftina yê dixwînit û yê dibêjitin ev e Qur'an e, gotina Xwedê ye. Dît babê wê û deyka wê û Elî pêk ve yê diçine Ke'bê û tiştekî yê dikin dibêjinê nivêj. Belê ew netişiya bi duristî di meselê bigehet. Roj bo rojê ew mezin bû û mejiyê wê jî mezin dibû û têgehiştina wê pitir lê dihat. Zanî ku ev barê keftiye ser milê babê wê barekê sivik nîne. Lew ew ê lê negirt ku ew çendekê jê dîr keftî û bi karê gazîkirina bo vî dînî vî dînê nîve mijîl bûyî. Fatimayê gelek bi çavekê bilind berê xwe da babê xwe, ew ê şiyayî xwe li ber hemî nexweşî û gefêt kafira bigirit û qetil dîfwan neberdet. Fatimayê her ji roja êkê ya tê de fam kirî bawerî pêxemberîniya babê xwe îna û li ser dengê ayeta mezin bû. Dîsa Fatimayê bi çavekê bilind berê xwe da deyka xwe, ewa bi hemî hêz û şiyana xwe li pişt zelamê xwe rawestiyayî û harîkariya wî kirî heta bişit gaziya xwe belav biket. Ji bilî vê çendê jî Fatima ji deyka xwe fêrî rêvebirina malê jî bû, fêrî hindê bû dê çawa mala xwe kete hêlîneka xweş û tena ku zelamê wê tê de hest bi xweşiyê û rehetiyê biket. Fatima her ji serî demê et dinyayê gehiştî xwe dît et malekê de qet sistiyê û xaviyê naniyasit. Lew her ji roja êkê ew jî fêrî micidiyê bû. Fêrî hindê bû ku rehetiya mezin ew e dilê mirovî yê rehet bit û dilhingî dê rehet bit, gava mirovî bi duristî ew kar kir yê mirov bo hatiye dan. Fatima jî wekî her endamekê her endamekê dî ji endamêt mala pêxemberî silav lê bin pişik darî di xweşî û nexweşiyê di vê malê de dikir. Heta 5-6 saliyê çi ji dinyayê nedizanî. Piştî pênc saliyê xwe dît kiça zelamekî yê ku divêtin xelkî ji dînekê xelet berê wan bidete dînekê durist. Û karekî bi vî rengî bitin wekî em hemî dizanîn yê bê zehmet û qurbanî nabit. Fatîmayê jî wekî gelek kiçê dî yê il jiyê xwe il Mekehê harîkariya deyka xwe Xedîcayê dikir et rêvebirina ser û berê malê de her çende hebûna xwişkeka ji wê mezintir di malê de ku Umm Kulthûm bû et bit ev hebûna he et bîtin ew kar çendekê li ser wê sivik jî kirbit. Et hêlîna baweriyê de û li ser destê fêrkerê baweriyê û deyka xudan bawera Fatîma hate bi xudan kirin. Lew ecêbgirtî nemînin eger hîn ew ê li paşerojê bibînin çiyayek ji çiyayê di baweriyê. Piştî nêzîkî heft sala ji gaziya Îslamê demê jiyê Fatîmayê 12 sal kafirê di Mekehê biryar da binemala Haşimiya dorpêç bikin. Îna ew bû Haşimî hemî derkeftine geliyê di Ebû Talibî li dorê di Mekehê û sê sala li jêr hîsareka dijwar û nexweş û bi zehmet man. Fatîmayê jî di gel deyk û bab û îcaxa xwe pişikdarî di vê xweragirtinê de kir heta her sê salê di hîsarê bi dîmahî hatîn. Di van her sê sala de misoger Fatîmayê jî wekî hemî zarok û cihêlê dî gelek nexweşî dîtin. Belê tiştê ev nexweşiye hemî li ber sivik kirî ew bû wê xwe dît et navbera deyk û babeka de qet nîşanê tengaviyê û nexweşiyê li ser dêmî diyar nabin. E bi taybetî eger ew nexweşî di rêka Xwedê de hatibite serî. Demê her sê salê di hîsarê bi dîmahî hatîn zêde keyfa Haşimiya hat. Belê tiştê dilê Fatîmayê û dilê babê wê jî beriyê wê nexweş kirî ew bû el wan rojê di hîsara zordar bi dîmahî hatî jî yê Xedîcayê û yê Ebû Talibî jî bi dîmahî hat. Demê deyka Fatîmayê Xedîca mirî jî yê Fatîmayê li dorê di 15 saliyê bû. Lew wê bi duristî hest bi berpirsyariyê dikir û baş dizanî ew barê keftiye ser milê wê û yê di babê wê zêde girantir lê hat. Heta vê gavê wan hevalek hebû harî wan xem dihilgirt. Nike ew heval jî nema. Lew Fatîmayê zend û baskê xwe hildan û kanê çawa deyka wê mal bi rêve dibir, wê jî wisa mal bi rêve dibir. Bi destekî wê digel xwişka xwe ya dî karê malê dikir û bi destê dî birînê di babê xwe hawîşit dikirin. Çimkî ya zana ye ku piştî mirina Ebû Talibî kafirê di Mekehê li ser pêxemberî silav lê bin bistebûn, wan şinî di xwe re dît ku nexweşiyê bigehînê û beratê werbikin û axê bi serî dakin û heta dîmahiyê ji dest dirêjiyê di wan. Gelek cara pêxember silav lê bin da zevrîta mal, cilkê twî tozewî, dest û piyê twî selixî, ji ber wê ax û ber û darêt dîn û bêaqil û zarokêt kafira têt werandin. Fatîma bi du çavê tijî rondik ve el şîna deyka xwe darabitin tozê ji ser û cilkêt babê xwe daqutit. Îmamê Buxarî û Muslim ji Ebdullahê kurê Mesûdî Xwedê jê razî bit vediguhêzin, dibêjit min nedît carekê pêxemberî silav lê bin nifrînek li Qureyşiya kirbit, rojekê tênebit. Wê rojê ew rabibû nivêjit kir, komeka Qureyşiya ji wî wê vetir tirrîniştî bûn, îna wan got, Kî dê vî îrgîşî bet havête ser pişta Muhemmedî? Uqbê kurê Ebû Muîtî rabû ve got ez. Rabû ew îrgîş hilgirt û çûnik pêxemberî silav lê bin, gava pêxember çûye sicdê wî ew pîsatî havête ser piştê. Pêxember mat sicdê da û serê xwe nerakir heta Fatîma silav lê bin hatî û ji ser piştê rakirî. Piştî pêxemberî serê xwe rakirî nifrînek li wan kir. Ibn Mesûd dibêjitin ew ê di pêxemberî navê wan înayîn di nifrîna xwe de hemî li roja Bedrê min dîtin di kuştî. Ji vê gotina Ibn Mesûdî tête zanîn ku Fatîmayê ne bi tenê di mal de ha ji bavê xwe hebû belkî guhê wê li ser bû demê derdikeft jî. Da li demêt pêtivî ed hewarê biçit. El her sê salêt piştî mirina Xedîcayê ku ji sala dehê heta sêzdê ye piştî hatina Îslamê barekê giran kefte ser milêt Fatîmayê. Jiyê wê el wî demî ji 15 saliyê borî bû. Xemêt dayka wê jî bo wê mabûn. Ji layekî ve berê wê li ser û berê malê bû û ji layekê dî ve guhê wê li bavê wê bû, ew ê li wî demî ji xelkê Mekehê bêhêvî bûy, îna qesta ji derveyî Mekehê kirî û çoye Taîfê da xwe bo wan pêşkêş biket. Nêzîkî heyvekê yan pitir ma li wêrê, belê ji gotinêt zivr û qesêt seqet pêvetir wî çi ji destê xelkê Taîfê nedît. Îna neçar bû e bi wan ser û dila ve zivrî Mekehê. Piştî zivrî û her sal li demê Ereb dihatine Ke'bê hecê, ewî eşîret eşîret xwe bo pêşkêş dikir da êk amadebûna xwe bo wî diyar biketin ku dê berevaniyê ji wî ket eger ewî qesta wan kir. Ew bû ew û xelkê Yethrîbê bi ser êk û duhil bûn û wan soz bi piştevaniyê dayê. El sala sêzdêş hatina Îslamê Pêxemberî silav lê bin xweş Mekehê vedizî û berib Medînê ve mişext bû. El Medînê akincî bû û mala xwe dana eb rex mizgefta xwe ve ewa şinî ava kirî. Piştî gehiştiye Medînê hinarte eb dîf mirovêt xwe re ewêt mayne li Mekehê da bên û bi wî re bigehin. Keça wî Fatîma êk ji wan bû, Fatîma demê ji Mekehê mişext bûy jiyê wê 18 sal bûn. El Medîne Fatîma et mala pêxemberî et mala pêxemberî de bû silav lê bin û jiyekê xweş û tenat gel bavê xwe û xwişka xwe ya mezintir diborand. Belê tiştê dilê wê gihaştî ew bû ew ê dît hindek jinkê dî li cihê dayika wê hatine di vê malê de. Rast e sehabî xudan rewiştekê pak û bilind bûn û bi dilekê sax serederî dêl ê ku dû dikir, belê divê tişbîr nekeyn ku ew jî wekî me mirov bûn û bi wê diêşan ya mirov pê diêşit û bi wê bêhin tengit bûn ya mirov pê bêhin tengit bit. El Medînê piştî misilmana civaka xwe danayî pitir ji sehabiyekî xwest Fatîmayê bi xwe bixwazit. Û hindekî ji wan aşkera ew ji pêxemberî silav lê bin xwest, belê pêxemberî bersiva wan neda, çunkî wî kir bo dilê xwe ku keça xwe Fatîmayê bidete pismamê xwe Eliyê kurê Ebû Talibî. Piştî şerê Bedrê li sala duwê mişextî pêxemberî silav lê bin ya dilê xwe bo Elî û Fatîmayê her duwa aşkera kir, hingî jiyê Fatîmayê nêzîkî 20 sala bû û jiyê Elî 23 sal bûn. Elî mirovekê feqîr bû, yê berdest teng bû, belê zelamekê zana û kar binecih û nerm û helîm bû. Cergê şêra hebû. Tirsê qet rêka xwe li nik nedît. Dîrokvanê dibêjin, Elî heştira ku hindek hîromar hebûn, rabû ew hemî firotin bi 400 derhema. Û ev derheme el jin înana xwe xerc kirin, Fatîma çût mala Elî da û wê malê bi tenê ev nav maliye hebû. Yanî cîhaza Fatîmayê hemî eve bûn, textek, doşek, tasteka ser şîştinê, kunekê avê, moxilek, xawiliyek, perdaxek, du distar û du cerkêt avê. Eve hemî nav maliya Fatîmayê bû. Û divê tişbîr nekeyn mala Elî û Fatîmayê mezelkeka bi tenê bû. Eşkur û keçêt pêxemberî silav lê bin Fatîma ji hemiya pitir bi wî ve çûbû, dayka misilmana Aîşa keça Ebû Bekirî dibêjit, Min nedîtiye mirovek hindî Fatîmayê bi pêxemberî ve çûbit. Xwe rêveçûna wê jî wekî rêveçûna wî bû. Di ser hindê re pêxemberî silav lê bin ji hemî mirovêt xwe pitir hez ji Fatîmayê dikir. Û hindî hind wî hez ji Fatîmayê dikir, sebra wî nehat Fatîma piştî şîkirinê jê dîr kevit. Mezelka Elî ya dîr bû ji mezelka pêxemberî, yan jî bila bêjîn mala wî ya dîr bû ji mala pêxemberî. Harîsê kurê Nu'manî mezelkek hebû dikevte bi rex mezelka pêxemberî û Aîşayê ve. Gava wî zanî pêxemberî silav lê bin pê nexweş e Fatîma jê dîr keftî, ew rabû gote pêxemberî ez dê mezelka xwe deme Elî bila ew bête cihê min û ez dê çime cihekê dî. Pêxemberî silav lê bin keyf e bi vê çendê hat û Fatîma digel zelamê xwe zivrî bi rex pêxemberî ve silav lê bin û di navbera mezela Aîşayê û mezela Fatîmayê de kulekek hebû. Demê Pêxember silav lê bin radibû nivêja spêdê, serê xwe dibire ber kulekê û gazî Elî û Fatîmayê dikir da rabine nivêjê. Her careka Pêxember silav lê bin ji Medînê derkeftiba bo şerekî, xezayekê yan her karekê diyê hebitin, paşî zivrî bo Medînê, ewî ji mala Fatîmayê dest pê dikir. Yekemîn car dihate nik Fatîmayê, bênekê di mal nik, paşî darabit şînîka çite mala xwe. Carekê demê zivrî dît Fatîmayê du bazingê dizîvî, ed gel ristkekê û du guharka ew jê dizîvî yê dikirîne ber xwe û eve hemî bi du sê derhemeka nedihatin. Dîsa dît Fatîmayê patek yê bi dîwarî ve hilawîstî bo caniyatî, gava pêxemberî ew e bi vî rengî dîtî li ser pê xwe zivrî. Fatîmayê te îna der ku pêxemberî bi vê çendê nexweş bû. Îna rabû ew çekê xwe yê ku bi du sê derhema netat ji xwe vekir û pate jî ji dîwarî vekir û hemî pêk ve hinartine nik pêxemberî û gote qasidî bêjê kiça te silava li te diket û dibêjitin eva tişta bila di rêka Xwedê de xerc biket. Gava pêxemberî silav lê bin ev karê wê dîtî keyf pê hat û gotî dinya ne ya Muhemedî û binemala wî ye. Fatîma digel zelamê xwe bi feqîrî dijiya. Hindek roj bi ser de dihatin ji danekê xwarinê pêvetir bi dest nedikeft û ew dan jî hindek qesb bûn yan pirteka nanê req digel hindek zeytê. Û ev hale pitir cara halê pêxemberî bi xwe jî bo silav lê bin. Carekê Elî hate mal dît Fatîma bi destekî ya distarî têrit û bi destekî ya biçîkêt xwe bi rê ve dibet. Lew ewî û wî zanîbû jî, Elî zanîbû li wan roja malekê mezin yê xêrê yê di destê pêxemberî de silav lê bin. Îna Elî gote Fatîmayê, Eger tu bêjî ya bavê xwe bila hindek para bide te te da xidamekê bi xwe pê bigirî. Pîçekê harî te biket. Fatîmayê piya wî kir. Gota bavê xwe, Belê babê wê ku mezinê dewleta Îslamê bû. Gotê, Ey Fatîma, bi Xwedê ez nademe te hindî xelkê Sufê zikê wan yê xalî bit, yanî di birsî bin. Xelkê Sufê feqîr û jarê di Medînê bûn, ew ê di bêmal û hal vêca dihatine ber sifka mizgeftê, li wêrê radibûn û tirîniştin, yanî mala wan ew bû. Piştî şîkirina Fatîmayê bi salekê, Xwedê kerem digel kir kurek dayê, gava kurik bûy babê wî Elî navê wî kire Herb. Pêxemberî silav lê bin, zêde keyf bi vî zarokî hat, lew zî got, Kanê kurê min nîşa min biden. Hewe navê wî kiriye çi? Gotin, Me navê wî yê kiriye Herb, Pêxemberî silav lê bin got ne, ew Hesen e. El heyva Remezanê ji sala sêyê mişextî yanî heyvekê berî şerê Uhudê, Hesen hatibû ser dinyayê. Û li sala dîv de li heyva Şe'banê Fatîmayê kurekê dî bû, Pêxemberî silav lê bin navê wî kire Huseyn. Ji bilî Hesen û Huseynî, Fatîmayê kurekê di jî hebû, Pêxemberî navê wî kiribû Muhsin. Belê ev kure hêşta yê sava mir bû. Û du keç jî Fatîmayê hebûn, navê wan ev hebûn, Zeyneb û Um Kulthûm. Û diyar e Fatîmayê navê her du xwîşkêd xwe rakiribûn. Hesen û Huseyn ji hemî mirovêd xwe pitir pêxemberî ve çûbûn, silav lê bin, Enes, Xwedê jê razî bit, dibêje, Kes hindî Hesen û Huseynî bi pêxemberî ve neçûbû. Pêxemberî, silav lê bin, gelek hez wan her du dikir, lew gelek cara diçû mala Fatîmayê û wî bi destê xwe yê pîroz xwarin dida wan û li ser singê xwe tilavêtin û demê Hesen bi ser pêya keftî, hindek cara Hesen diçû mizgeftê, didît pêxember silav lê bin yê çûye sicdê, vêca diçû li pişta pêxemberî siyar dibû û pêxemberî dil nedida wî ji ser pişta xwe bidanitin lew sicda xwe dirêj dikir. Eger carekê dengê giriya wî hatiba pêxemberî, pêxember silav lê bin da gazîkete Fatîmayê û bêjîtê ev biçîke bo çî digirît? Ma tu nizanî giriya wî min diêşînit? Hindek cara jî pêxember silav lê bin li ser mînberê bo xutbe dixwend, dabînit her du neviyêt wî bi jor keftin û dihilingiftin. Îna daş ser mînberê ête xwarê û her duwa hilgirit û betenik xwe dante ser mînberê û xutba xwe berdewamiyê pê det û digot Xwedê rast dibêjit, Innema emwalukum we ewladukum fitne. Jiyaneka xweş bû. Rast e ya tijî feqîrî bû. Belê divê tu ji bîr nekeyîn ku çi cara zengînî neşêt dilxweşiyê bo xudanî çêket. Maleka rehet û tena bû. Rast e mezeleka bi tenê bû, eger mirovî pîçekê xwe bilind kiriba serê mirovî da banî kevit yan gelek xwe jêk înaba der da piyê twî bi dîwarî kevin, belê di çavê xudana da him tiya berfireh bû ji dinyayê him yê berfirehtir bû. Çunkî dilekê fireh li hindav bû. Wekî her malekê hindek caran nexweşiyê serê xwe lê hilda, belê çi gava suhbet gehiştiba pêxemberî silav lê bin, ed gavê de mesele bi dîmahî dihat. Erê hîn çi dibêjin, bo malekê malxweyê wê Elî bit û kabanî Fatîma bit û mezin pêxemberê Xwedê bit. Sal hatin û sal çûn. Nêzîk bû deh sal ed ser şîkirina Fatîmayê re borin jiyê wê berib sîh saliyê ve diçû. Bi diristî li heyva Rebî'ul Ewelê ji sala yazdê hicrî hat. Li vê li vê heyva he xemeka mezin bi ser xelkê Medînê de hat. Suhbeta nisaxiya pêxemberî silav lê bin ti nav xelkî de belav bû. Mesele gehişte hindê pêxember keft. Neşiya xwe li ser pêya bigirit. Li mezela Aîşayê hate danan. Gava pêxember silav lê bin keftî hinarte bi dîv kiça xwe re. Aîşa dibêjit, Her careka Fatîma hatiba mala me, pêxember silav lê bin berve çû û keyfa xwe pê t'îna. Belê vê carê wekî her car nebû. Êşa giran ew ê xistibû. Lew neşiya berb kiça xwe ve biçitin û keyfa xwe pê bînit. Îna pêxemberî silav lê bin li ser cihêt xwe bi devî keyfa xwe bi Fatîmayê îna û jê xwast ku biçit li ber serî pirînit. Diyar e e bi Fatîmayê bîra wî li xwedana dilê fireh û riyê geş Xedîca mezin e dihate ve. Pêxemberî devê xwe bire ber guhê Fatîmayê tiştek bo got wê kire girî. Paşî tiştekê dî bû got ew ê kire kenî. Ayşayê pisyar jê kir erê babê te çi gote te? Ew ê got ez sirra pêxemberî na aşkera kem. Ayşa dibêjit piştî mirina pêxemberî min daxwaz careka dî ji Fatîmayê kir ku wê gotina babê xwe bo min bêjit ew ê got nike dê bêjim. Cara yekê gote min mirina min ya nêzîk bûy îna ez girîm. Cara duwê gote min, Berî hemî mirovêt min tu dê gehiye min, îna ez kenîm. Û wisa çêbû. Pêxember silav lê bin li duwazdey meha Rebî'ul Ewelê mir û Fatîma li meha Remezanê mir. Şeş meha piştî pêxemberî silav lê bin û di navbera her duwa de kes ji mirovêt pêxemberî nemiribû. Pênc sala berî hatina Îslamê Fatîma bibû û li sala yazdê mişextî mirbû. Yanî jiyê wê 29 heta sîh saliyê bû. Di hedîsekê de hatiye ku çêtirîn jinkê dinyayê Fatîma ye, Meryema kiça Îmranî têne bit. Û êkiş mezintirîn xêrêt wê yê ku çi xwişk û birayêt wê pişikdariya wê tê de nekirî ew bû, wê misîbeta mirina babê xwe dîtibû, e bi rastî misîbeteka hinda mezin bû, e bi sanahî naête wesifkirin. Bi vê musîbetê Fatîmayê hejmareka şi'ra gotibûn. Ew şi'r hindê digehînin ku Fatîma zêde zêde ya kovandar bû li ser mirina babê xwe û heqê wê bû. Ji layekê dî ve hindê digehînit ku ew jinkeka rehwan û bi dev û ezman bû û ev e jî ne ya xerîb e çunkî kiça rehwantirîn mirovî bû. Fatîma jinkeka şair bû, her çende ew şi'rêt wê yêt ku gehiştîne me gelek ed kêm jî ne û hemî yan bara pitir li dor mirina bavê wê ne, belê her çawa bitin ew jinkeka şair bû. Ji bilî hinde jî Fatîma jinkeka zêde bi cerik jî bû, ed gel hejmareka dî jinkêt sehabiya pişikdarî di şera de dikir bo belavkirina avê li ser şerkera yan dermankirina birîndara. Û ya zana ye ku li roja Uhudê Fatîmayê ed gel zelamê xwe Elî birînêd Pêxemberî silav lê bin derman dikirin. Û ji seloxetêd Fatîma pê hatiye niyasîn rastgoyî bû. Ew jinkeka rast bû, Aîşa dibêjit mirovekê ji Fatîmayê rastgotir min nedîtiye, babê wê têne bit. Fatîma wekî ew kesêd dîtî dibêjin jinkeka zirav bû ya zeîf bû û rengê wê yê esmer bû. Pîçekê bi ser zeratiyê ve diçû, lew digotinê Fatîmetu Zehra. Zehra sîfet e, bo rengê heyvê diête gotin, yanî zeratiyeka suratî di nav de hebit. Dibêjin carekê pêxemberî silav lê bin sera da, ya nisax bû, gotê kiça min tu ya çawa nî? Ewê got ez ziyad êş im. Paşî bi şerm vegot û êşana min pitir lê têt çunkî ez ya birsî me û min çi nîne ez bixwim. Yanî mala wê tiştekî xwarinê tê de nebû. Çavêt pêxemberî silav lê bin tijî rondik bûn û got keça min ma te nevêt tu seyîda jinkêt cîhanê bî? Belê, ev e derseke ji Muhemmedî, seyîdatiya cîhanê bi sanahî bi dest mirovî nakevit. Carekê pêxemberî, careka dî pêxember silav lê bin çonek Fatîmayê, ewî dît Fatîmayê kirasekê ji hiriyê yan ji miya ji miyê hêştirê yê zivir yê çêkirî yê kiriye ber xwe û ya dista rî dihêrit. Ev dilekê kesîre ve pêxemberî gotê ey Fatîma, tam bike nexweşiya dinyayê da li axiretê tam bike ye xweşiyê. Eve Fatîma bû û eve babê wê bû. Ew ê her dem dua ji Xwedê dikir ku rizqê bina mala wî hind bit têra evro bi tinê biket. Piştî Pêxember silav lê bin mirî Fatîma heta mirî careka bi tinê jî kesekê nedîtbû ku bi ger nijit jî. Ew car têne bitin carekê yanî careka bi tinê Fatîma ger nijîbû ew car jî hingî bû demê Fatîma ketiye ber mirinê. Hevala wê Esma keça Umeysî dibêjit, Fatîmayê serê xwe şîşt, Û gote min cilkêt min yê tinî bo min bîne, îna wê cilkêt xwe yê tinî kirine ber xwe û piştî hingî kefte ber sekeratê. Û gote min, min baş bi peçinin. Got demê dîtî me ew baş peçinî girnijî, vê carê bi tinê bû girnijî, got Fatîma girnijî û got, Hewe ez sitare kirim, Xwedê hewe sitare ket. Û mir. Mirina wê el şeva sêşembê bû, sêyî heyva Remezanê e ji sala yazdê mişextî û her wê şevê jî ew el Beqî'ê, ziyaretê di Medînê, hate veşartin. Ev e Fatîma bû, silavêt Xwedê el wê û babê wê bin.